Belê temaşevanên birêz li ser rêkxirawa Newroz ya ku alîkariyan pêşkêşî hejarên Rojavayê Kurdistanê dike. Niha Serokê Rêkxirawa Newroz bi xwe li gel me ye. Birêz Elî Mislim hevdema te baş be, destê we sax be li ser karê ku hûn dikin, li ser komkirina alîkariyan bo hejaran û şandina alîkariyan bo Rojavayê Kurdistanê. Em ê vegerin destpêka damezrandina vê rêkxirawê. Çima bêje kengî hat damezrandin, çawa alîkarî tên komkirin ji bo hejaran? Kerem bike. Dem baş. Silav û rêz ji bo Kenara Ark, xebatkarê Kenara Ark. Spas ji bo sevacanan. Cimeya Newroz heftî 2018 da me çêkir. Wekî hûn zanin koçber, koçberê Rojava gelek hatine Ewropa. Me bala xwe dayikê zarokê me zimanê dayikê ji bîr dikine. Em spas dikin hikûmeta Almanya wan derfet da me, me cemîyak çêkir ji bo em zimanê dayikê zarokan xwe bidin. Piştî wî hawî miletê serê kanî Koçber bûn ew ehdatana we dîn û em wan re alîkar bûn. Ve piştî wê hawî me gaveke din ran me zaro li vê derê me dersê musîqa, ma musîqa ji bo pîreka, ji bo xortan, ji bo genca me ders dewreke musîqa vekir. Û piştî wî hawî me bala xwe dayikê miletê me yê Rojava gelkî Tengayakê dane, birçîbûnê dane, bane milet dikir. Me jî li vê derê me bane milet kir, me got were me re alîkar bin, em miletê xwe ji birçîbûnê derxin. Wekî din birê hûn çi dixwazin çi siwalê wan. Baş birêz yanî em bêjin Mehane ev alîkarî tên komkirin ji ber ku wek hûn hat raportê de hat ne bi tenê alîkariyên madî tên şandin tên pêşkêşkirin ji bo hejaran lê em bêjin kelûpel ji bo hejaran ji bo kesên kêmendam jî tên şandin. Yanî çawaniya şandina alîkariyan li ser çi esasî tê şandin, çawa tensîq tê kirin, nav li cem we hatine tomarkirin, çawa ew alîkarî têne pêşkêşkirin li ser ew kesên ku hûn van alîkariyan pêşkêşî wan dikin? Xwişka Delal me li vê derê gelek xort, gelek pîrek hene li bajarê Almanya me gelekê xwe daye ser hev e. Ew ewana alîkar dibin bi me re. Em gîr vê derê kom dikin, em bi şehnê dişîne Kurdistanê, di Kurdistanê re em cava dikin. Li wê derê mektebeke me heye li bajarê Dêrikê, ewana li wê derê kesê feqîr, kesê mehtac, kesê koçber ji wan re yani didine kesê hane misteheq. Baş yanî bi tenê ev alîkarî ji bo Rojavayê Kurdistanê tên şandin ji bo navçeyên Kurdî Rojavayê Kurdistanê yan çi kesekî mehtac be li kwî derê be ev alîkarî ji wan tê şandin? Erê ey kesekî mehtac be li gî derê yanî li gî derê Rojava be li ku kampa Domîs be li derê be kesê hane mehtac xelkê Efrînê me arî bi wan re alîkar bûn kampa Şaba Teqrîben saleke berê şeş mehan berê gelkî bi wan re alîkar bûn. Kobanê, bajarê Dêrikê, bajarê Hesekê me zarok ji wan re çente şandin. Kesê zaroka şandin, qelem şandin, defter şandin, Hesekê, Qamişlî, Dêrikê. Yani bernamca me de her carê bajarekî re rê dikir. Her Rojava. Û bi tenê ev alîkarî ne ji bo xelkên Kurd tê şandin. Çi kesek mehtac be, çi Kurd be, çi Ereb be. Ey kesê hane, ey kesê hane mehtac be. Me cemîye me cemîyake însanî Ereb be, Tirk be, Ermenî be, Kurd be, ey însan be ji me cem xistine. Birêz dixwazim bizanibim yanî nav li cem we hatine tomarkirin, hejmara wan çi qase ye, navê wan malbatan li cem we tomarkirî ne ji bo ku were şandin di rojin bê de ji bo wan kesên hejar, kesên mehtac? Xwişka Delal teqrîben cem me nav teqrîben giştî 2000 nav e niha kesê bi hacet yanî. Wan bago xwe ji miletê Kurd dixwazin. Em heme bana heme kesê Kurd dikin me re alîkar bibe cemê re em jî miletê xwe em xwaz bikin. Belê, hêviya serkeftinê ji we dixwazin destê we sax be li ser vî karê ku hûn dikin, li ser pêşkêşkirina alîkariyan ji bo hejaran li kîjan navçeyê be, li kîjan deverê be. Zor spas ji bo we. Birêz Elî Mislim, Serokê Rêkxirawa Newroz, tu li gel me bû zor spas li ser amadebûna te.